Hebê şima bi xêr. Goşdarê hêcayî ez wezara no program de tayê qalê Hudapar û Kurdê Atatürkî bikerî. Çike nê rojanê peyênan de seke pê aqilê ma kay bikerê, nê medyan de nê di kesî, nê di hetî yanî seke dinya aleme bixapnê ma çîyê qilêran vênenîme. Dinya aleme zaneno ke, her kesî zaneno ke Emsalê welat û şarê ma na dinya de çin o. Yanî bi vateyo bîn, welat û şarê çin o ke zê welatê şarê ma bindest bo, her heta bindest bo, kamîya înan, kulturê înan, zonê înan qedexe bo, namê şûkan, namê dewan, namê waran, rayan, deştan, koyan, neqeban, çeman qedexe bo, bivurîyo çin o. Na dinya de emsalê çin o ke ju şar zey ma welatê xo de bi zorên xo mektebê xo çinî bo. Emsal de yanî na dinya de çin o. Tenya welat û şarê ma o bi nê halî der o. No halo xirabin der o. Yeno sebeb çik o? Ma şaşîya kotî de kerdîme? Xirabîya kotî de yena? Ma na şaşîye na Şaşiya girse ma kotî de kenîme? Kemasîya ma çik a? Şima ke rastîye pers kerê, roja ke dewleta Tirkîye serê înkarê ma ra awan bî, ronîya a roja ra nata na xirabîye dest kena ci. La na xirabîye sebebê na xirabîye ya ke ewro ma hîna tede tenya dişmenê ma yê eşkereyî nîyê, tenya dewleta Tirkîye nîya. Ê piştîya xo kamî de gênê? Kaman ra genê, kotî ra genê? Ma gereke îna ser o tay vindime, rind cî ewro zaf eşkera qesî bikime. Bêşik, bêguman dewleta Tirkî eke heta rika na xirabîya xo dewam kena, na neheqîya xo dewam kena, rûbalê sebebê ê xulamê kurdan de yê. Ê kurdê ke piştê danê nê sîstemê kemalîzmî ê yê. Ê kurdê ke piştî medire nê sîstemê kemalîzmî, bêşik, bêguman na zorkarîya, na serdestîya dewleta Tirkîya heta nika dewam nêkerdene. Ez şima ra tenya yew nimûne vano. Eger ke partîyê sîstema kemalîzmî, ma vajîme akp, MHP, CHP, İP, SP, herî vajîme, uca de ê kurdê ke uca de vecîyê, Piştîya xo bancê ê nêşkenê çîyê bikerê. Welatê ma Kurdistan de, Dêrsim de, Çewlîg de, Amed de, Mûş de, ê şeranê şukanê bînan de çend tirkî estê? Zaf şenik, serî de hîrê çar. Ewro îdarê înan esto. Ey ê piştîya xo nê kurdê ulaman de genê. Nê kurdê hetkaranê xo ra genê. Are ke ewro belayê şarê ma o zêde nê kurdî be xo yo. Namê nê kurdî roj be roj gorê dem û şertî vurîyayê. Ma vajîme ke vizêrî nameyê xo Hîzbullah bî. Bi nameyê Hîzbullahî nê karî kerdêne. Demê îlegalî de Hîzbullah seke şima zanenê, seke şima zanenê zaf şarê ma kiştî. Bi nameyê Hîzbullahî, bi nameyê Îslamî şarê ma zaf kiştî. Ti vana şarê ma Îslam nîyo, ti vana şarê ma xiristîyan o nêzan dînanê bînan der o. Nê, înan bi nameyê Îslamî, bi nameyê Hîzbullahî erişê şarê ma kerd heta nika şima zanenê zaf kesî ameyê kiştene. Wexto ke demê îlegalî qedîya, seke şima zanenê serekê Hîzbullahî Huseyîn Velî Dere Velîoğlu Oncî ra dewleta Tirkî da kiştene. Qey? Çike o gereke qesî mekero. Eke o qesî bikero, hemkarîya înan zaf zir û zordestîya înan eşkera beno. Dewleta Tirkî xuya xo nawa. Çiqas ke hemkarê xo pê kar ard, eke wext ame înan dano kiştene. Wextê îlegal ke qediya na ra legal dest kerd ci, yasal dest kerd ci, na ra jî Hîzbullahî, cayê Hîzbullahî de Hudapar virazîya. Hudapar endî wextê legalî yo, ey bi legal qaşo bi yasal partîya xo viraşte. Hudapar dewamê Hîzbullahî yo. O îlegal bî, no legal o. Ew îhtiyacê îna dewleta Tirk legal Hizbullahê legal de esto Hudapar dewleta Tirkiye ve xo viraştin. Rolê ney çiko? Ey serê muhafazakaranê Kurdan de kay keno. Bi namê İslamî serê muhafazakarê Kurdan keno xizmeta dewleta Tirkiye. Gege jî qalê Kurd û Kurdistanî keno. No însanê no ma mexapno. Nê rojanê peyênan de senî ke şima zanenê dewlete Hamasî û İsraîlî mabênê de herb esto. Hudapar keno, Hudapar Batman de, Amed de, ê şukanê bînan de Kurdistan de numayîş virast. Şima nê res bile vênenê. Serekê Hudaparî ebe ê kincanê eskerî qaşo îlegal o, Tirkîya de îlegal o, seba înan serbest o. Ebe ê kincanê eskerî piştîya dano Hamasî. Hamasî gonîwerî. Hamas çi wazeno? Hamas pe ko fanatîkî dayo mesela înan û dawa Filîstînî çin a. La însan îta de xo be xo pers keno. Hudapar qey yew rê ju ra seba Kurdistanî numayîş nêvirast? Qey seba Kurdistanî ju ra numayîş nêvirast, ju ra duayî nêkerd? Serekê Hudaparî vano ke ma seba Hamasî duayî bikime. Hamas kotî, ti kotî? Xemê Hamasî nîyo ke ti esta ti çin a. Hudapar nê numayîş de xo dirna ke qîra ke ha va Kudîs û Kudîs. Kudîs to ra çi? Yanî ti ke durist a, ti ke wayîrê heq û huqûqî ya, ti ke heq û huqûqî şeveknena, kam ke şarê to kerdo binê bindestê xo, kam ke şarê to bombebaran keno, kam ke şarê to kişeno, kam ke zonê to qedexe kerdo, kam ke nêwazeno ti bi zonê xo duayî bike, gereke ti verba verba înan vejî. Kam keno? İsrail nêkeno. Na neheqîye kam keno? Dewleta Tirkî keno. Ti ke durist a, gereke rojê seba na zalimîya tirkan dewleta Tirkî rê numayîş viraje, rê zî duayî bike, seba xêra kurdan duayî bike. Nê rojanê peyênan de şima her tim zanenê ke dewleta Tirkî serê kurdan de zaf bombebaran viraşt. Hîna zî dewam keno. Ma rojê nêdî ke Hudapar seba nê birayanê xo qaşo, seba ê kurdî ke bombayê tirkan de ênê kiştene ma rojê nêdî ke ya protesto bikero ya zî numayîş bikero ya zî vajo qe ke nêbê ma seba ney duayî bikime çiyê de nê çin o. Sekeno? Batman de, Diyarbekir de bi destûrê AKP'yî numayîşan virazeno piştî dano Filîstîn. Îta de sextekarîye esta. Îta de her kes zaneno ke Hudapar namê bi namê İslamî şarê ma xapneno. Şarê ma yê muhafazakerî xapneno. Gelo şarê ma İslam nîyo? İslam o. İslam de çiyê de diyanet esto ke ju zordest, dewleta zordest de şarê de bînî zon û kultur û edebîyatê şarê de bînî qedexe bikero. Huda-Par zî zaneno, her kes zî zaneno ke İslam de çîyo niyanên çin o. Huda-Par ke durist bo, ger rastîye ke İslamî şevekneno, gereke verba neqey vajo. Verba munafiq mebo, gereke verba muşrikan vejo. O îtalê nîya nêkeno, o munafiqîye keno. Munafiqîye durûtî ya. Eger ke ti rojê Kurdistan de verba neheqîya dewleta Tirkî vejîya, ma o wext zanenîme ke ti İslamo rast a. Kurdistan de welatê partiyê İslamî jî estê. Partiyê İslamî Kurdistanî estê. Partiya nê de ê bînan jî esto. Înan sar û çimanê ma ser. Çunke ê bi nameyê Kurdistanî neheqîya ke serê Kurdistan de beno verba înan bi nameyê İslamî vejîno. Înan sar û çimanê mi ser. Înan hurmetê mi esto. Ê durist ê. Çi beno bibo? Welatê ma Kurdistan de ju kes ke, ju partîye ke şarê xo nêşevekna, heq û huqûqê şarê xo nêşevekna, a partîye o ke çi beno bibo sextekar o. Hudapar nîya sextekarîye keno. Eger ke Hudaparî sextekarîye nêkerdêne, wexto ke Birca Diyarbekirî de serekê Hamasî, fotoğrafê serekê Hamasî dare kerdî, rojê zî qey fotoğrafê Şêx Seîdî darde nêkena. Şima nê resmî de vênenê. Uca de vano ke hezar selam ez serekê. Temsilkarê Hamasê rişneno. Temsilkarê Hamasê çi wazeno? Temsilkarê Hamasê fanatîkiye wazeno. Temsilkarê Hamasê verba İsraili û verba ey kesê ke Müslüman yê îna eke dest de beno pêrune kişeno. Temsilkarê İslamî verba Kurdistanî yo jî. Temsilkarê Hamasî verba Kurdistanî yo jî. Senî ke şima zanenê serranê şeştan de şarê ma seba dawa Filîstînî zaf canê xo da verba İsrailî. İsrailî verba İsrail ewro heq û huqûqê Filîstînî şarê ma zaf şerefna. La İsrailê ewroyî, Hamasê ewroyî da, mesela înan û dawa Filîstînî çin a. Ma gereke naye bizanime. O kayê İranî yo, kaykerdoxê İranî yo, wazeno ke welatê Rojhilatê Mabênî de bandora İranî çêbibo. Nîna derdê nîna no, derdê nîna ne Filîstîn o, ne demokrasîya Filîstînî ya, ne çiyê Filîstîn nîyo. Çike Filîstîn de çar hîrê partîyê bînî estê, El Fethî estê, bînî estê, ê bînî seba dawa Filîstînî çi bibo nebo heqê xo heqê şeveknenê. La ne El Fethî ne Hamas seba Kurdistan çiyê nêşeveknenê. Şima zanenê serokê El Fethî, serokê Filîstînî seba Kurdistanî va çi? Va ma tersenê ke rojê Sûriye de ke herb hîra bo, rojê Kurdistan virazîyo, dewleta Kurdistan virazîyo. Deberê na hekmete, însan şaş beno maneno. Şima ey rest bile virenê. O zalimo ke ma vanîme, İsrail û Siyonizmê ke ma vanîme, o vano, o va xo vano ke Kurdistan heqê dewlet biyana heqê Kurdan o. Ma o Filistin temsilkarê Filistinê ke ma canê xo da, her kes şevektan o vano çi, şima virenê. Ma newazeme Kurdistan bo, eger ke Kurdistan çi bo zaf tehlike o. Yani ita de şikino vajo ke ya çi adir kewto to. Qey ti seba heqê xo şeveknena ti vana heqê İslam, heqê Filistinî wayirê dewlet bibo, ama seba Kurdistanî nê heqê newazeno. Şarê Kurdistanî to rê sekerd. Kurdistan, şarê Kurdistanî to rê zaf piştî da. Bi serranê şeştan de hewtan de seba şima, seba dawa şima, seba ke Kurdistan, Filistin wayirê heqê huqûqê xo bo, zaf şehîdan da. Ma ti sekena? Ti vana ke ma newazeme Kurdistan bibo. Qey? Eke bo zaf tehlike o. Yani Kurdistan ke çê bibo, şarê Kurdistan ke wayirê zê şima wayirê heqê huqûqî bo, çi zerar xo reseno şima? Goşareca ma gereke nîna bivinime. Namê xo siyaset o çi beno bibo. Ma gereke endî rastîye bivinime. Siyaset de xo menfaat o. Her kes xo şevekneno. Ju kes ke durist bo, kamecî partîye beno bibo, ti çiyo ke ti seba xo wazena gereke seba pêro şaran biwazê. Ma herî keme. Ma çiyo ke seba xo wazeme, seba pêro şaran jî wazeme. La dinya henî nîya. Siyan İsrailo ke ma vanime zalim o, o Kurdistan şevekneno. Filistino ke ma vanime mazlum o, o verba Kurdistanî vejîno. Na nakokiya, na durûtiya ma gereke sebikime. Ma gereke awasî bişeveknime. O kes ke vano Kurdistan heqê dewletbûyena Kurdistan çin o, ma gereke ey bişeveknime. Hemalê na dinya gereke ma bime. Dost duşmanê xo gereke ma her tim niya bim xapnayene. No qederê ma niyo. Vizêrî beno ke ma tayê çî nêzantene. Endî ewro gereke ma dost û duşmanê xo rind nas bikime. Eger ke ma dost û duşmanê xo rind nas nêkerd, ma zey seranê vîyarteyê de ancî ra ma nêşkînme game ra vêşime. Lê zênê Hîzbullahî, zênê Hudaparî birayê ey de bîn esto. Ma vanîme bira çike mantiq ci yo. No bi namê İslamî verba Kurdistanî vecîno, o birayê ey jî bi namê medenîyetî verba Kurdistanî vecîno. Ey jî Kurdê Atatürkî yê. Kurdê Atatürkî seke dewleta Tirkîye senî ke min va serê înkarê Kurdistanî de ke awan bî, peyda bî, ronîya a roje ra nata Kemalîzmî şevekneno. Kemalîzmo ke Dêrsim de, Zîlan de, Ar de, zaf şan de şarê ma qir kerd. Bav û kalê ma qir kerd. Seba ke kurdan piro wedaro çiyo ke serê ma nêard çinyo. Ewro roj ma qayt benime ke o fotoğrafê şima vinenê hervê Hamas û İsrailî de îta jî Dêrsim o, Dêrsim de bi fotoğrafê binê fotoğrafê Atatürkî de piştî danê Filîstînî. Nika ma xo ve xo oncîna wazen pers kime. Verva İsrailî vejînê. Dêrsimî İsrailî qir kerd. Kulturê şima, zonê şima İsrailî qedexe kerd. Namê dewanê şima, namê şukanê şima İsrailî vurna. İsrailî şima ra kerd? Eger ke şima durust ê, şima ke wazenê verba neheqîye vejîyê, şima ke wazenê verba qirkerdene vejîyê, zaf dûrî meşerê, meşirê. O fotoğraf ke şima binê ey de numayîş kenê, qetilkar o ve xo, yanî Atatürk ve xo. Naye seke carê mi wazeno ma bi keyfê xo nêkeme. Rastîye na wa. Qirkerdişê Dêrsimî kamî çê kerd? Qirkerdişê Çewlîg de, Zîlan de, tarîxa ma de kamî çê kerd? Atatürk be xo çê kerd. Ma şima sekerê? Şima Atatürkî şeveknenê. Şima verba İsrailî vanê zulum o, qetilkar o. Koro ke ma zereyê Kurdistan de İsrailî qet çiyê ma qetl nêkerd. Zorê ma inkar nêkerd, kamiya ma inkar nêkerd. İsrail be xo nîna zaneno û vano, o be xo vano, serekê İsrailî vano ke şarê Kurdî tenya dewletanê İslaman de zulm dî, rast o. Şarê ma kam zulm kerd, kam qir kerd? Dewleta Tirkîye, İslam o. Kam qir kerd? Dewleta Sûrîye, İslam o. Iraq, İslam o. İran, İslam o. Bê nînan dewlet qey jû dewlete şarê ma ne qir kerd, ne zonê ma qedexe kerd, ne kamiya ma qedexe kerd, ne jî ma ra nêva şima çîn ê, ne jî namê ma û dewanê ma, şukanê ma ne jî vurna çî nêkerd. Her ke îta de jî sextekarî esta. Nê kurdê kemalîstî jî nîna bi namê medenîyetî kenê. Medenîyet no nîyo. Medenîyet qirkerdene nîya. Medenîyet înkarkerdene nîya. Medenîyet şarî bi bindestkerdene nîya. Nê kurdê Atatürkî seba Filîstînî vanê ke ma wazenime heqê xo, heqê dewletbîyana Filîstînî wazenime. Ma jî vanime ke şima durû yê. Şima ke heqê huquqê Filîstînî wazenê, dewlet heqê dewletbîyene wazenê, şima heqê Tirkî Qibrisî dewletbîyene wazenê, şima heqê Kosovayî dewletbîyene wazenê, ma qey şima heqê şarê xo dewletbîyene nêwazenê? Her kesî rê heqê dewletbîyene adet o, eke ameyî şarê şima, şarê şima rê tomet o. Şima qey seba şarê xo ê çiyê ke şima ey dewletanê bînan ra wazenê, şaranê bînan ra wazenê, qey seba şarê xo nêwazenê? Çike şima sextekar ê. Sextekarîye nêya wa. Sextekarîye çiyo ke rastîya xo înkar kerdene wa. Kamîya xo înkar kerdene wa. Xora ju kes ke kamîya xo de dûrî kewt, rastîya xo de jî dûrî kuno. Ruhê xo de jî dûrî kuno. Bav û kalanê xo de jî dûrî kuno, kamîya xo de jî dûrî kuno. Destê na aşme de her serre senî ke şima zererê roja merdena Atatürkî ya. Sosyal medyayî de şima vênenê. Ê kurdê ke seba Atatürkî şîn danê girê şima înan vênenê. Bi şermê de zaf girs şima ve şimanê xo înan vênenê. No resim resmê Atatürkî yo. Çi kerdo çi nêkerdo çi aseno şima vênenê. Kam nînan şevekneno? Ê kesê ke kurdê ke nînan şeveknenê gerek ez vana şerm bikerê înan ra şerm çîn o. Seba nînan, seba nînan şerm, heysîyet, çîyê de muhim şarê xo, tarîxê xo muhim nîyo. Seba înan cuzdan muhim o. Vîjdan nê. Vîjdanê înan ke bibîyêne înan ey kesê ke no mêriko ke no Atatürkê ke şarê înan şarê xo qir kerd înan nêşeveknêne. Ewro rehet înan nîya zaf bi rehet şevekneno. Coka ke mi va, dewleta Tirkî eger ke ewro verê çimanê dinya aleme de. Nîya neheqîye keno, na neheqîya xo dewam keno saya nînan de. Eger ke nînan piştî nêdêne gorî werîya dewleta tirkî, dewleta tirkî çi şikêre bikero? Seke min nimûne da, ewro ma vajîme ê partîyê dewleta tirkî de ê kurdê ke ê partîyan şeveknenê, eger ke înan de vejîyê, piştîya xo bancê, ê nêşînê çîyê bikerê. Şer nêweşonê. CHP de çiqas partî, çiqas kurdî estê şima zanenê? AKP, MHP, çi zana sîsteman ê partîyanê bînan de çiqas kurdî estê şima zanenê. Nê partîyê sîstemê saya piştî dayena nînan de na quretîya xo, na zalimîya xo dewam kena. Eger ke nînan re mebîyêne Ma vajime CHP, AKP, Erdoğan çi şikêre bikerdêne? Nê, Erdoğan Kurdistanê Kurdistanê çi wext ke keyfê xo bî qir kero, bombe kero, bombe varneno, alê veng nêkenê. Piştî danê ci. Eger ke piştî da ci, elbet ê dîktator zalimê ma jî henî kenê. Gege şima zanê, serekê AKP Erdoğan gege ke kewt tengasiye di kurdî anê lêw xo, wezaretê kurdî ke bî wezar anê lêw xo, vano şima çi qalê kurdî kurdî pirsê kurd pirs pirsgirêka kurdan kene. Aha no kurd o, a no no ke çepê mi de kurd o, no ke rastê mi de jî kurd o. Bîyê wezîr, bîyê wezaret. Rast o. Înan numune dano. Ê kurdê ke înan ra xulamîye keno, înan numune dano. Numuneyê Hakan Fîdanî dano. Numuneyê name nêzana Yilmazî dano. Numuneyê name nêno vîra mi ê wezaretê ê ke kurdê numuneyê înan dano. Ê mêrik ya da heq nîyo. Vano ke eger ke persa kurd bibîne nê kurdî min nêşeveknenê. Ma vajime çi? Rast o. Ey kurdî zalimîya AKP'yî şeveknenê, MHP'yî şeveknenê, CHP'yî şeveknenê. Bê şerm, bê wîjdan şeveknenê. Ê nika şima ke jû zalimî bişeveknê, zalim kerdena xo xo ra keno. Hera ke nê cî dirûyê, sextekarê, yanî qasê bav û kalê xo ke şîn nêdanê kirê, Dest her sere destê aşma teşrîne de ke seba merdena Atatürkî şîn danê girê. Manê nê çik o? Manê nê to rind ke ma kişt, rind ke to namê ma qedexe kerd, rind ke to zonê ma qedexe kerd, rind ke ti kurdan ti bav û kalê ma kişena. Manê nê no. Yanî kes xo mexapno. Namê nê çik o? Namê nê wıllahi yanî Qayt xusûrî mekerê, ya hetkarîya ya jî hertîya wa. La ê vanê ke medenîyet, ê vanê ke biratîye. Dinya de medenîyeto yanîn çin o, biratîye de yanîn çin o. Eger ke biratîye însan çikî ro pers kero. Heq û huqûqê jû birayî qedexe kerdene biratîya wa. Zonê jû birayî înkar kerdene biratîya wa. Dinya de nimûneyê nê çin o. Heto bîn ra jî vanê medenîyet. Medenîyetê nîyanên dinya de çin o. Ju şarî înkar bike, qedexe bike, zorê înan qedexe bike, înan bombe bike, vaje ti zî bişevekne, vaje ke no medenîyet o. No medenîyet medenîyetê tirkan o. Nîjadperestîya tirkan a. Çi heyf ke nê kurdê Atatürkî jî nînan şevekneno, nînan şeveknenê xora jî Lanet yani. Goşdarê cay. Şima ke rastiye pers kerî. Ju kamecî partiye bena wa bibo, pêrune ra hurmetê mi esto. La tenya çiyê esto ke her partî, her partî, dinya aleme de her partî serê şarê, rastiya şarê xo de siyaset keno. Liberal bo, sosyalîst bo, komunîst bo, dîndar bo, çi beno bibo. Ê zaf munasîb ê. Yanî ti ê fikrê înan qebûl kena, qebûl nêkena normal o. Yanî mesela ma vajîme Kurdistan de zî welatanê bînan de zî her het ra, her îdeolojî ra partî estê. No çiyêde normal o. Gereke bibo jî. Demokrasîye jî na wa. La çiyê esto ke no munasîb nîyo. Ti ke serê înkarê şarê xo de sîyaset kena, no endî munasîbîye nîya. Namê naye normal nîyo, namê naye demokrasîye de mixenetîya wa. Kurdê Atatürkî nîya kenê. Hudapar nîya kenê. Hudapar. Bi dewleta Tirkî sîstema Kemalîzmê de bi nameyê Îslamê serê Kurdan kay keno. Kurdê Atatürkî jî bi nameyê medenîyetî serê Kurdan kay ken, Kurdan ser kay ken. Nê di hetî jî hetê mantiqî ra birayê. Kurdê Atatürkî jî Hudaparî jî verba Kurdan dişmenê mantiqê înan jû yo. Seke her di jî heqê huqûqê Kurdan verba heqê huqûqê Kurdan vejîyenê. Her di jî zalimekî zalimiyekê serê Kurdan kenê verba înan nêvejînê. Nê her di jî wexto ke ma vajîme Tayyîp dewleta Tirkî Kurdan qir kerd ya jî bombe kerd domanan kişt, cênîyan camêrdan kişt çîyê nêkenê. Eskerê xo wazenê ke biruşê ê welatanê bînan îna qebul kenê. Ma vajîme dewleta Tirkî pardon dewleta Tirkî eskerê xo ruşna Efrîn. Çend serrî Efrîn de ro. Nîna çepikan da piro. Êno vîra şima. Hem Hudapar hem jî nê Atatürkê Kurd Atatürkî çepikan da piro. Piştî da ci. Yanê ti şo jî şarê bînî îşxal bike, ey hardî bige, zeytînan talan bike, bidizne, şarê to bo, ti jî ê kesê ke nê talanî kerdo bişevekne. Numuneyê niyanên dinya de zaf çin ê, endî qediyayî. Çi heyf o ke welatê ma de hîna dewam keno bi nameyê medeniyetî û bi nameyê îslamî. Nê di nameyî jî kamê ke kesî ke bi namê ha îslamî ha medeniyetî şarê kurdan na bindestîye heq û huqûqê na bindestîye ke qebûl kerd verba na bindestîye nêvecîya bizanê ke ê sextekar ê. Ma vanîme çi? Ma vanîme ke şarê ma jî zê dinya aleme çi wazeno? Heq û huqûqê xo wazeno. Şarê ma jî wazeno ke welatê xo de wayîrê qederê xo bo. Şarê ma jî wazeno ke qederê xo kesî bîn nê, dewletî bîn nê o be xo tayîn bikero. Şarê ma jî wazeno ke welatê xo de îdareyê xo bikero destê xo, wazeno qederê xo o be xo tayîn bikero. Seke ma seba Fîlîstînî vanîme, seke ma qasê Kibrisê, Tirkî Kibrisî ma wazenîme, seke ma ê Kosovayî wazenîme, ê welatên bînan heq û huqûqê înan wazenîme, şarê ma jî înan wazeno. Zêde nêwazeno. Heq û huqûqê xo wazeno. La nî sekenê, nî seba dinya aleme qaşo heq û huqûqê dinya aleme wazenê, la ke ame Kurdistan nê Seba Kurdistanî heq û huqûq nêwazenê. Aye ra ke Hudapar, Hudapar bê şik Hamasê tirkan o. Hudapar seke bi namê Îslamî Hamasîye kero, Atatürkê Kurdê Atatürkî jî bi namê medenîyetî nîjadperestîya tirkan kena. Nîjadperestîya tirkan kena, vanê ke na Tirkîye de tenya miletê tirkî esto, heq û huqûqê miletê tirkî esto, bê nê miletê tirkî kes nêşkîno qalê heq û huqûqê xo bikero. Na nîjadperestî ya. Heto bîn ra jî î vanê ma nîjadperest nîme, verba nîjadperestîye vejînê. Xo mexapnê, pê aqilê ma kay mekerê. Pê dinya aleme mexapnê. Dinya aleme yî zaneno ke şima di rûyê. La xemê dinya aleme nîyo. Yanî ma vajîme ke ewro Erdogan şono Almanya, şono welatanê bînan, zê temsîlkarê Tirkîye înan oxir kenê. Ê pêro zî zanenê ke Erdogan yanî bi nameyê Îsayî munafiq o, kolonyalîst o, kurdan kerdo binê bandora xo. Kurdan qedexe kerdo, ge-ge jî kurdan ebe bombabaran bombe keno, heta nika nîya dewam kerd. Ê zî ê bikerê? Her kes gorê menfaetê xo, gorê rastîya xo xebetino. Almanya nêzano Tirkîya, sîstemê Tirkîya çik o seba kurdan. Ê welatê bînî nêzanê, Fransa nêzano, her kes zaneno. Veng nêkenê. Ê veng nêkenê çike ma vengê xo nêkerd ke. Ma heq û huqûqê xo ke biwazime, piştî medime nînan. Ma ke vengê xo vejime, bêşik ê jî anê zon. Mesela nê rocanê Hamas û Filîstînî de her heta dinya de her heta seba Filîst heqê huqûqê Filîstînî numayîş virazîya. Tirkîye de Erdogan be xo numayîş virast seba heqê huqûqê Filîstînî. Hakan Fîdanî va çi? Hakan Fîdan seba Îsraîlî çiyê de henî komîk, çiyê de henî hikmet va ke, va ke Îsraîl şono Gaze gêno, uca de yanî aşûka Gaze gêno, uca de wayîrê keyî erzeno teber, o nişeno. Ê ma nika no ke vano Tirk nîyo Kurd o. Ê ma no ke vano kerdena ey be xo dewleta Tirkî kena. La o xo roto, royê xo de dûrî kewto. Yanî derdê Hakan Fîdanan û rastîye û edelet û huqûq û ehlaq çin o. Derdê înan xizmetkarîya û xulamîya dewleta Tirkî esta û cizdan esta. Dinya aleme zî zaneno ke, Hakan Fîdan zî zaneno ke çîyo ke o vano dirûtî ya. Çîyo ke o seba Filîstînan vano dirûtî ya. Çike hetê ra Kurdistan ser o bomba varneno, heto bîn de zî seba Îsraîlî vano ke na neheqî ya, no zulum o, seba Filîstînî ser şima qey bomba varnenê? Ema o ke vano ê her roj Kurdistan ser o bomba varnenê. Çîyê nîyanênî her kes zaneno, verê çimanê însanî der o. Ma 'sekerîme, ma çi ke destê ma de ame, ma heta ke destê ma de heta ewro zî ma edelat û heq neheqî verba neheqîye vecîyayîme. La çi hêf ke verba neheqîye ve çiqas ke bivecîyayîme asteng înan ra ber nê kurdê ke xo rotê ê yê. Ê verba me vecînê. Çike gege sîstemê dewleta Tirkî eke şî welatanê bînan numune dano, vano şima çi qalê kurdan kenê, kurdî zêde mi şeveknenê. Ê rast e jî yanî. Ha kurdî zêde AKP'yî şeveknenê, CHP'yî şeveknenê, MHP'yî şeveknenê, î pey ê partîyanê bînan şeveknenê. Ê jî venenê ke heya rast o. Ê rûyê înan verba şarê ma sîya o la zaf muhîm nîyo seba înan. Çike seba înan heysîyet nêmendo. Seba înan qet çîyê muhîm nîyo. Bav û kalê amê kuştene, kiştene, pî amê kiştene, ecdadê înan amo kiştene, welatê înan qedexe bîyo, zonê kulturê înan qedexe bîyo, ê kamîya xo de dûrî kewt ew muhîm nîyo. Çi muhîm o? Xulamkarîye û cizdan muhîm o. Her ke nê dûrî yê. Ez coka vana, şima şarê ma ra çi wazenê? Derdê şima çik o? Şima qey dişmenîya şarê xo kenê? Şima qey ê kesê ke bav û kalê şima kiştê şima înan rê xizmete kenê? Bibê xo, şima ke sîyaset kenê, sîyasetê serê rastîya xo de sîyaset bikerê. Şima ke heq û huqûqan heq û huqûqî kenê, gerek ke heq û huqûqê xo ver de bişeveknê. Sima ke qalê Filîstîn û qalê ê welatanê bînan heq huqûq kenê, heq huqûq kenê gereke verde serê Kurdistan de şarê Kurdistanî ser o heq huqûqê înan bişeveknê. Sima înan nêşeveknenê, sima ê kesî ke Kurdistanî înkar kenê înan şeveknenê. Dime ra zî şonê vanê tayê kesî vanê ma enternasyonalîst îme, Tayê kesî vanê ma nêza îslam îme, Filîstînî şeveknenîme. Tayê çep û rastê kurdan, tirkan pêro zî şima zêdeyî, zêdeyî şima dî ke heqê huqûqê Filîstînî şeveknenê. La naye rind nêzanê ke 1979 de ê ke zanenê xo ra zanenê çepê Îranî bi namê sosyalîst û demokratî îna bi xo Humeynî şevekna. Îna bi Humeynî saya înan de ame dewlet îqtîdar. A roje ra nata dema wexto ke Humeynî ame îqtîdar berda erişê îna kerd, kokê înan ard. Îna pêro kerd zîndan û kesî pêro pan kerd. Nika 40 serre ke şima halê Îranî vênenê. Kam bî sebeb? Eşkîna vajî ke ê ke xo ra vanê demokrat ê, ê ke xo ra vanê sosyalîst ê, îna êno vîra mi. Homeynî bi xo wexto ke Îran de. Verva şahî veciya ne kesî va ke Îrayîl Homeyî anti-emperyalîst o. Ma seba ke Homeyî anti-emperyalîst o ma ê şevekte bin. No na çeku anti-emperyalîzm kay o kay. Zê kemîn o. Mesela çekuya anti-emperyalîzm û emperyalîzm nîya. Mesela heqî û neheqî ya. A roce ra zaf kesî va, şima Homênî şeveknenê ma dime ra sebeno? Înan vatene ke dime ra ma aye qaytê dime ra nêkenime. Ewro no verba Amerîka verba emperyalîzmî herb keno, ma gerek ey bişeveknê. Şevekna dime ra zî bî Homênî, rejîmê Homênî bî belayê sarê Îranî û belayê sarê welatanê bînan. Na xeta anca dewam kenê. Yanî ez be xo vana xeta, tayê kesî Gorê min bi rasterast bi zane kenê. Tirkiye de jî ê demokratê ke sosyalîstê ke xo ra vanê ma demokrat be sosyalîst me ê be xo jî rasterast girêdayê dewlete yê. Zêdeyê henî yo. Îstîsnayî ma nêşkîme vajîme. Zêdeyê henî yo. Ê jî vejîyê meydanan vanê ma Îsraîlî şevektenîme, verba heq huqûqê Îsraîlî, verba sîyonîzmî gereke heq huqûqê Îsraîlî bişeveknime, heq huqûqê Hamasî şevektenî. La nêzanê ke wext ke Hamas ke welatê Rojhilatê Mîyaneyî de ke bibo bandor, ê ewro Tirkîye de nêşkînê serbest bigêrê. Fermkarê înan vejîyano. Tayê kesî nêzanê, tayê kesî zî bi zanaya karê xo kenê. Nê mantiqî Afganîstanî kerd şiha, şima dî. Nê mantiqî Îran kerd şiha, şima dî. No mantiq Kurdistan de jî nîya dewam keno. La ma endî hasarê xo bime. Çike na dinya de ti kes ke heq û huqûq qal heq û huqûq keno gereke zerar bo, seba her kesî biwazo. Seba filan kesî wazeno, seba filan kesî nêwazeno çin o. Maneyê xo çin o. Ma çiyo ke seba şarê kurdî wazenîme seba her kesî wazenîme. Duristîye na wa, zelalîye na wa. Ma Heq û huqûqê şarê kurdî çi ke seke wazenîme, ma heqê huqûqê ey bînan jî wazenîme. Pêro welatan jî wazenîme. La çêf ke na dinya zey ma nîya. Şaro ke ma seba înan heq û huqûq wazenîme, ê dewletî ma ra nîya nêkenê, heq û huqûqê ma nêwazenê. Eke henî ma gereke rastîye biparêzime. Rastîye çik a? Çiyo ke ma dî. Ewro mesela Rojhilatê Mîyaneyî de İsrail esto, Amerika esto, herbê dınyayê hirine dewam keno. Ma xo mexapnime. Herbê dınyayê hirine de dı heti estê. Yew het Amerika, İsrail û Ewropao, o bin jî Rusya û İrano fanatik û Suriye û Tirkiyeo. Nê dı heti herbê dınyayê hirine dewam kenê. Ma gereke kame cayê te bibe? Ey kesê ke rastî heq û huqûq wazenê, heq û huqûqê demokrasîye wazenê, ma gereke ebe îna bime. Ê Ewropa yê, ê Amerîka, o Amerîka o, İsraîl o, eşkera vajî. Ebe ê çekuyanê emperyalîzmî, kapîtalîzmî ma gereke mexapime. Heqîye û neheqîye de çekuyî çin ê. Kamî ke neheqîye kerd, kam beno bibo, o neheq o. Kam ke verva neheqîye viret, kam beno bibo, o bi heq o. Ewro kerdena Amerîkayî û Îsraîlî û Ewropayî verva fanatîkê Rojhilatê Mîyanî yê, verva Rûsyayê, verva Îranî yê, Sûrîyeyê, hetkarê înan ê. Husiyê nêne çi zana namê xo ez şa şa Haşî şa biyê biyê belayê şarê ma biyê belayê şarê serê şarê welatê Rojhilatê Miyanî. Qey Ewropa de çiyê niyanên fanatikê niyanên nêvejînê? Çike şarê Ewropayê demokrasiya xo temam kerdo. Uca de Haşî Şabî înan nêvejînê. Zemîn çin o. Uca de fanatikî nêşkînê vejî. Zemîn çin o. Uca de Hîtlerî nêşkînê vejî. Zemîn çin o. Qey? Demokrasîya înan zaf xorî ya, zaf bi kok o. Nêvejînê. Ê, no çi rê zaf rind o? Nika nê kesî vanê ke welatê Rojhilatê Mîyanî de nê dewletê fanatîkî gereke ya pirsgirêka xo virazê, çareser bikerê ya zî gereke ma verba înan vindime. Ê rast vanê. Ewro her şima ke çıqa vanê çi vanê ewro her zêde welatê İslaman de beno. Qey welatê bînan de zaf herb nêbeno, herb çin o. Qey welatê Ewropayî de herb çin o. Uca de zî her partî estê, sosyalîst estê, marksîst estê, çep esto, rast esto, dîndarî jî estê. No her na xirabîye tenya welatê Rojhilatê Mabênî de yanî welatê İslamî de zêde estê. Rusya jî piştî darê înan. Qey Rusya jî bi rastîya despotîkîya xo, adetê xo yê despotîkîye de ra nêxelesîyo. Putin be xo aletê kevneşopîya îstîxbaratî de yo. Mantiqê xo mantiqê eskerî yo. Eger ke mantiqê xo mantiqê eskerî nêbêne ca xo fazla de Ukraynayî nêgirotêne. Eger ke firsendê nîna bibo, firsendê quwetê Îranî û Rûsyayî û Tirkiyeyî bibo, pêro Ewropayî yenê talan kenê. Nêvano ti heq a, ti bi neheq a, talan kenê. Eger ke firsendê Tayyîp Erdoganî bibo, quwete bibo, ancîna Osmanî ke eştê binê sulandê tariqê ey ancîna wazeno ke ancîna veco heta İslam welatanê bînan oncîna bigêro. Nêşkino. Coka nêşkino, coka nêşkino. Gorê kerdena xo, o verba zalimê, gorê seke vano İsrail zalim o, verba înan nêşkino çiyê bikero. Sekeno? Verba kurdan, kurdan bombe keno. Ti ke verba zalimîya İsrailî ya, de çi çiyê vaje. Bombeyê berze İsrailî. Ti ke verba siyonizmî ya, ti ke Filistin şeveknena, mabê înan de herb esto, İsrail jî îna bombe keno, Hamas jî îna bombe keno. Şo ti jî ti tiyarê xo biruşne İsrailî bombe bike. Nê! Erdogan naye nêkeno. Tenya qîreno. Erdogan kurdan ser o bombe keno. Qey? Çike çimê xo bi kurdan birneno. Ê zanê ke quwetê kurdan çin ê. Ê zanê ke tiyarê kurdan çin ê. Ê zanê ke kurd wayîrê dewlet bîyane dewlete nîyê. Ê zanê ke mabênê dewletê dewletanê bînan de cayê temsîlkarê kurdan çin o. O keno ey rê kar menono. Mesele o. Kes xo mexapno. Siyaset no. Rastîye gereke ma bişeveknime. Rastîye bibinime, na rastîye ke gorê nê rastîye siyaset bikin. Eger ke ewro dewleta ma bibîyêne, Erdoganê xo ra nêşkêne ma bombe bikero. Eger ke ewro tîyarê ma bibîyêne, Hudapar Mudaparî nêşkêne serê ma kay bikerdêne. Eger ke ewro ma wayîrê qederê xo bîyêne welat welatê xo de, ewro bê şik bê guman nê kurdê Atatürkî nêmendêne. Ê kurdê Atatürkî ewro saya sîstema dewleta Tirk de manê. Ê kurdê Atatürkî û Hudaparî bi namê İslamî bi manê namê medenîyetî kay kenê seba ke ewro şarê kurdî, şarê ma bindest o. Gorê xo quweta xo çin a, gorê xo tîyarê xo çin ê, gorê xo quweta poşmanîye çin a. Ma heta nika, şarê ma heta nika serra ke verba na zalimîye zaf fedakarîye kerde. Zaf domananê xo vîndî kerd, dewê xo veşayî, warê xo veşayî, veşan mendî, heps û zîndanan de îşkence dî, tadayîye dî, Vila bî, koçberîye bî, welatan dewanê xo teriknayî. Ewro oncîna zî gorê na handayê fedakarîye na nê halê xirabî de ra nêxelesîya. Sebeb, seke min va sebeb tenya dewleta Tirkî nîya. Sebeb nê di het ê. Ê kesê ke xulan dewleta Tirkî rê xulamîye kenê ê yê. Ê kam ê? Jî seke min va bi namê Îslamî Hudapar o û bîn jî bi namê medenîyetê qaşo medenîyetî hetkarê Atatürkî, kurdê Atatürkî. Saya înan de keno. Ma gereke înan rind bizanime, der û dormeyê ma de ê kesê ke serê şarê ma kay kenê, bi şarê ma bi namê Îslamî û bi namê medenîyetî qaşo kay kenê, gereke ma nîna sever de bizanime, nas bikime. Îna xo de dûrî fîme, îna ke rûyê îna esto şerm şermezar bikime, îna kotî ke dî ma qe ke nêbî silavê xo be îna bibirnime. Guna o no şarê ma guna o, heyf o no şarê ma. Endî heta kotî ma nêşkînime îna ra vajîme ke ya heqa to esto ti jî partîye bikerê. Dinya de çiyê nianen qe çin o. Demokrasiye de nianen hiç qe çin o. Yani ke seba ke demokrasiye esta ti gereke ju şarî bikişê, ti gereke ju şarî inkar bikerê. Na demokrasiye niya. Yani ti ju şarî inkar kena, ti vana ke demokrasiye demokrasiye niya, na birateciye biratec niya, no medeniyet niyo. Eğer ke goşdarê hêcayî ez deyna vacî no şar zaf qefelya. No şar tarîxe de zaf verva zaliman guret, zaf xover da. Zaf taleyîye dîye, zaf zilim dî. No munasibê şarê ma nîyo. La sebeb gerek ma bizanime na şaşîye çik a, na xeletîye çik a, qey şarê ma hîna no hal der o? Sebeb seke min va çiqas ke dewleta tirkî bo cî xo ra sebeb o, ama dewleta tirkî kerdena xo saya nê xulamê kurd û xulaman de dewam keno. Îka mi ewro eşkera ez vacî êyê ke hetkarê sîstemê kemalîzmî yê, kurdê Atatürkî û êyê ke bi namê îslamî înkariye dewam kenê di sîstema îslam kemalîzmî şeveknenê û da parê. Ma gerek îna bizanime. Heta ke ma îna nêzanit verba îna ma xo zelal nêkerd heto bîn de jî zelal kerdene besto gereke seba heq û huqûqê xo gereke çi îcab kerd, çi ke lazim o ma gereke bikime namê xo siyaset o, siyaset do çi beno bibo ma zaf çî niwazenime her kes ra. Welatperezîye bes a. Xora ke ju kes ke welatê xo ra hes nêkerd, şarê xo ra hes nêkerd, heq û huqûqê şarê xo nêşevekna ey de qet çî nêbeno, o xora xo de dûrî kewto. Ma gereke seba şarê xo, seba nê welatê xo jûbîyana xo virazime verba neheqîya dewleta Tirkî û iyê ke înan re hemkarîye kenê verba înan vindime. Nê kesî bi namê medenîyetî heramzedîye kenê. Ê ke bi namê îslam zî ê jî munafiq ê. Çike ju kes ke xo înkar kerd xo ra heramzede o. Ju kes ke înkarcîyê xo şevekna o jî heramzede o. Nê bi namê medenîyetî heramzedîye kenê, Huda Par jî bi namê îslamî munafîqîye kenê. Şima zanê munafîqîye çik a? Dirûtîya wa. Yanî ti verba neheqîye nêvecîna, neheqîye nêvecîna ê kesê ke seba menfaatê xo neheqan şeveknena. Huda Par nîya keno. Ê kemalî, kurdê kemalîzmî jî xo înkar kenê, êyê ke ecdadê xo kiştê, qir kerdê înan şeveknenê. Na zî heramzedeyî, heramzedeyî ya. Ez vana ke seba nê şarê ma piştîya sima seba gonîweran destê gonîweran de benê girze, benê kay û girze, piştîya piştîya şarê ma de zî benê bar û derze. Mebê destê gonîweranê sîstemê Kemalî de mebê kay û girze. Piştîya şarê ma de zî mebê bar û derze. Bibê xo, biresê rastîya xo. Şima ke naye nêkenê, qey ke nêbî çîyê mekerê. Asteng mebê, heremzedîye mekerê. Tayê ke cuyê şima esto bav û kalanê xo de şerm bikerê. Mezeleyê înan de şerm bikerê. Ê kesê ke bi hezaran bêmezel ê, înan de şerm bikerê. Ewro bi hezaran kes bêmezel o. Ma nêzanime mezelê kotî, mezelê înan kotî. Huda Par ke îslam o, wa pers kero mezelê şêx û seyîdê înan kotî, înan ra pers kero. Înan pers kero, pers nêkero. O kay keno bi namê îslamî serê şer xizmeta dewleta tirkî de kay keno. Ê ke kurdê Atatürkî kurdê Atatürkî ê jî bi namê medenîyetî serê lê şarê ma de kay kenê. Ma vanime ke no kay bes o. Verba nê kayî gereke ma seke mi va ma zelal bime û verba îne gereke vindime heta ke ma verba îne nêvinet zelal nêvinet Kayê înan dewam keno. Bi na wastene ez şima ra weşiye wazena. Heta reyna programê de bîn ma reyna înme tewle. Seba goşdarê şima weş û war bê. Na sate weşiye de bimanê.